گوندê Mahrata li Efrînê bi ser navenda bajarê Efrînê ve ye, tenê 5 kîlometr dûrî Efrînê ye, nêzîkî 800 malî yan xanî têde hene û nişteciyên gund nêzîkî 2000 kes in. Dibistana seratî û navendî têde hene û gelek xwediyên bawernamên bilind lê hene. Du kargehên yan maserên zeytûna lê hene û gundekî kevne. Tiştên balkêş di gundê Mahrata de kanî ye û şikefta mezin lê mixabin ji ber dagîrkirina Tirkiya û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî ji gund re niha biyan ketinê û Kurd bûne yê hindik di gundê xwe de li ser xaka xwe. Ev agahî ji hêla kesekî ji gund gihiştin me û ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Alî Abdullah Kolo, rêz û silav ji we re.